Bi destpêka ragihandina operasyona Xezeba Feratiya ku hêzên Sûriya Demokratîk doh bo rizgarkirina bajarê Raqqa ji dest rêxistina terorîsta Daişê destpêkirin. Îro rewşeke tevlihevî di navbera çekdarên Daişê de li nav bajarê Raqqayê di heyama operasyonên hesedê û hevpeymaniya navnetewî de rû dide. Di heman dema destpêkirina şerê Raqqayê de, çekdarên Daişê hewl didin welatiyên sivîl di şerê xwe de li hember pêşketina şervanên hêzên Sûriya Demokratîk wekî mertalên mirovî bi kar bînin. Jêderên Xocehî ji bajarê Raqqa danezanîn ku di heyama 24 demjimêrên borî de tevgereke lêgerînê nenormal e. Ji aliyê çekdarên Daişê ve li nav taxên bajêr rû dide û êriş birin ser heft kafênetan li Rojava û başûrê Raqqayê. Û di vê kampaniyê de ku ta 3 demjimêran berdewam kir, çeteyên Daişê bi dehan sivîlên Kurd girtin, da ku wan wekî mertalên mirovî di şer de bi kar bînin. Rêxistina Daişê ji roja yekşemê ve piştî belavbûna agahiyan li ser nêzîkbûna operasyona hêzên Sûriya Demokratîk bo rizgarkirina Raqqa. Xendeq û çeperên xwe bihêztir dike û mayînan li derdora Raqqayê jî belav dike. Û tê zanîn, di operasyona Xezeba Ferat de bêtirî 30,000 ji şervanên Kurd û Ereb di bin siya hêzên Sûriya Demokratîk de beşdarin. Û li gorî rayedarên Amerîka, ev operasyon bi pêwistiya 2 ta 3 heyvan e.